رقابه بۆ نانی هەیە بەڵاو ڕقابە بۆ غازێژی هەبوو. ji duhî vere behs li giranbûna bihayê nanî li hindek nanpêjiyan li parêzgeha Dûkê dê hête kirin. Ew jî piştî ku bihayê xazê giran bûy. Hem beşek bêjin jimareka nanpêjiyan hatîne girtin, hem jî beşeka wan rabûyne ku nan giran kiriye. Erê rast e ku nan hindek nanpêjiyan giran bûye. Ez ê digel Seyda Eyas babixkî ku serokê Komela Nanpêjî û Semûxanan li parêzgeha Dûkê. Seyda بابت گرانبونا نان ل پارێزگاها Dûkê li hindek nanpêjiyan rast e? Min çi ev spêdora serdand kem li çi nanpêjiya nan giran nebûye. Lê heger nan giran jî bû ez wî neheq nabînim. Bihayê xazê gelekî giran e û bû wî dest nadetin û dergehekî hikûmetê me nemaye me nequtay. Me çirek neydîne gelek nanpêjiya neçariya xwe xaza xwe یا خلاص کری و پیشنهاد بکرده و درگاه نانپêjiya xwe girtî. Ew beşê ma jî ew nûke şol kin, ew xaza we ji takevne, ew ap erzanî kirî. Ew xaza jî xilas bit min bawer e di rewşananî alostir lêt eger hikûmet tedexulê neket. Baş e. Kakê ez takirê bêjin çend nanpêjî hatîne girtin ji ber bihayê xazê? Xwe def reqemê diyar nîne pê divî lêgeriyanê ye. Rojeke data diyar nabe çikî me gelek nanpêjiyan e bes ez bînim her taxekî firnek duêt man şol kin îdît ezil bûn. Baş e. Nûke qenînê xazê bi çend ye? Qeynê nîne sêdap litroya qeynê 28 litre jî çine tu şê boye 40 zarabke. Em dê çine zirîne ser litra ve. Litra xazê 350 heta 400 dînara bû. Nûke litra wê 1400 dînar e. Ev jî berawer dega gelek amazin e. Seyda heng çi bêjne xwedanên ewan nanpêjiyan dê bû çi gen heng û dengê wan gihandiye kîve? Me dengê wayê gihandiye hikûmetê ya ser milêt me ya ser xura kirî. Me dengê wayê gihandiye her saziyeka hikûmetê ya girêdayê vî şûlî ve. Êdî eger ew çi nekin madê komela nanpêja bi wa çi kedin. Heger hikûmet tedexulê neket, heger xwedana xazê û vî axî tedexulê neketin madê komela nanpêja di çi ji destpêt bi nanpêjê xwe bikin. Her ji duhî vere şîwîdî jî hate belavkirin gote nan 250 çe 500 dînara rast e? Hin zameke tevrike pêşxwar bit ekî te nanê kirî. Te bi çendê kiriye? 250 dînar her. Ew cureke nanî bû 500 da bû. Lê ez nûke jî dibêjim te eger ew nanê nanpêj nûke pirabeke bifirûşît nûke 500 dînara bifirûşît ez wî gunehbar nabînim. Guneh ne nanpêjî ye. Ka çawa rîqabe bû nanî heye bilaw rîqabe bû xazê jî hebe. Xaza wî giran nebibe nûke kak nebî. Tu çiya evrûke nanê xwe pirabeke bifirûşî? Tu neyê xweseredî? Tu çiyê bifirûşî? Ma rîqabe bû te heye rîqabe em nizanim bû rîqabe bû nebî heye rîqabe bû şerîka xazê nîne. Yani ew çar qat bihayê xwe giran kir xazê û dîvçûn eger hebî jî bû ji me diyar negire ka eger çine bû çî nanpêjê belingaz dereke lêgirin û إلا tu bixweseredî bifirûşî. Baş e Seyda daxwaziya hangû çi ye? Daxwaziya me bitune ew hikûmet tedexila vî babetî biketin. Yan bê nanpêj bazirganekî azad bît yan jî sutemeniyê bû dabîn ke ew jî şêt naneke ciwan reweca caran bû nanpêjê xwe dabîn bû mişteriyê xwe dabîn ketin. Seyda Eyas babixî ku serokê Komela Nanpêjî Semûxanan li Dûkê li gel me belê diyar e ku ji ber bilimbûna bêjin bihayê xazê ku etnûke da 1 litrê xazê bû 1400 heta 305 bû 1400 dînaran dihête firotin ew ê ji wekî diye ku beşeka bêjin nanpêjiyan êdî bihêne girtin û beşeka wan jî yan nanî giran bikin yan jî ew ji we ku nanpêjê dî êdî dergehê nanpêjiyê xwe ibdayê xin.